Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran weko hîne zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesana bo wê yekê li vêrê giftuguek bête kirin ku ew giftugue mêvanê me rojê yê lê şaraza bîtin yan jî em bijîn babetê rojê bît û di heman dem de şarazaya mêvanî jî li ser hebît. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rûkem rabûyîne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Îbrahîm Şerefanî, mamostayê zankoyê û bispor di biwarên yasayên distûrî de. An heya Xwedê babetê me yê ev rûke dê çi bît? Babetê me dê ew bîtin, pirsa em bêjîn vegerandina projeya yasayên destûrî bo Parlemanê Kurdistanê. Aye Çi gotin, boçî gotin li ser vî evrûke berbelav bûn, mezin bûn, boçî bû zimanê ragihandinê, kombûnên duhî yên cenabê Serokê Herêmê digel Serokê Parlemanê hatine encamdan, bo çi bûn, çend dengoyên wê çendê hene ku em bêjîn maweyê Serokê Herêmê bête berev dîmahêkê ve înan û û destûr ka çawa rêkê didetin ku dubare Serokê Herêma Kurdistanê bête ve hilbijartin wekû Serokê Herêmê. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê dê ji Doktor Îbrahîmê hêne kirin. Hînên hêja û berêz jî şên bi rêya wan jimara. Ewên serçaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin, sebaret babetî her pirsiyareka hewe hebîtin hîn bigehîne mêvanê berêz. Lê wekî her car dê daxwazê ji hewe kem, her berêzekê peywendiyê diketin, bila ji babetî dernekevît bo wê yekê babet pitir bête gengeşekirin û giftûgokirin û pitir bo me û hewe bête şilovekirin. Diktor Îbrahîm destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser seraser çava ebrû kebû êvara Badînan. Zor spas bijî. Zor zor spas. Diktor ew kombona duhî ya serokê herêmê û gel serokê parlemanê Kurdistanê bûye berî noke jî bibû babetê ragihandinê, ragihandinê bi giştî, ragihandina kurdî, mîdyaya kurdî gelek behs li ser babetê dirêjkirina wîlayeta serokê herêmê dikir. Cenabê te çawa dibînît? Heger ev ve nebiba deng û nebiba ser zimanê ragihandinê tu bêjî ev kombûne hatibane encamdan? Bi xwe diyar e ku ev rokeyek em bên sehkên Herêma Kurdistanê ji ber kawdanê deverê bi şêweyekê giştî devera Rojhilata Naverast tê de derbas bîtin. Ew pêşbîniyê li pêşiya Herêma Kurdistanê çi li ser astê navxweyî wekû Iraq, çi li ser astê herêmayetî û deverê wekû devera Rojhilata Naverast goman tê de nîne pêdivî pindê diketin ku ev cure kombûne bêne encamdan û rastî jî giringiya van cure kombûnat wê çendê de ku dîtin û alogorkirina dîtina bête kirin li dor ewan babetê giring ku evê qonaxê de û pêşiya Herêma Kurdistanê de. We renge yekî ji wan babetê gelekê giring jî yê gelekê pêdivî bo Herêma Kurdistanê babetê projeyê distûrê Herêma Kurdistanê bîtin û ew babetê tête behskirin ku hindek razvekirin li ser projê distûrê Herêma Kurdistanê bêne kirin. We renge jî di bangeşa hilbijartina de gel bîra me bîtin ku bangeşa hilbijartina çûyî ku gelek ji layenê siyasî dakokî li ser wê çendê dikir ku projê distûrê Herêma Kurdistanê bête rastvekirin. Belê. An dê hewl deyn vegerîn neve parlemanî bo yekê bête rastvekirin yanî dengû li ser hebû. Belê. Diktor, ew kombûna hatiye encamdan. Cenabê te dibînîtin çenda giring bû û çenda giring e ku berdewam bin, berdewam ev lêk nêzîk bîne hebît, berdewam behs û bas li ser kawdanên siyasî yên evrû ke Herêma Kurdistanê tê de diborî, taybet em bêjîn devera ku Herêma Kurdistanê lê û derdorên wê çenda giring e ku ev kombûne berdewam bin û haydarî rewşê bin hemîla digelêk, hemîla digelêk biryarek bê dan, hemîla digelêk ev gehne rêkeftinê li ser babetekê çi yên destûrî bîtin û vegerandin yan her babetekî dî bît ku çarenivîsê vî welatî pê ve girêdayî bîtin. Guman tê de nîne Perlemanê Kurdistanê wekû pêgehekê berz û bi seng heye di nav saziyên Herêma Kurdistanê de bi taybetî jî saziyên giştî yê Herêma Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê bi hikmê hindê wekû nûneratiya gelê Kurdistanê diketin. Geleka giring e ku nêzîk ev cure rûniştine yan bijîn ev kombûne hebin li gel cenabê Serokê Hikûmet Serokê Herêma Kurdistanê bo hindê ew pirsêd giring yêt Herêma Kurdistanê ve girêdayî çi li ser astê navxweyî û siyaseta Herêma Kurdistanê li ser astê navxweyî çi jî herêma siyaseta Herêma Kurdistanê li ser astê derve û şêwazê reftarkirinê û şêwazê wergirtina biryarê çarenivîsaz yê di girêdayî evê qonaxa evroke Herêma Kurdistanê tê de derbas bît tekîd lêknêzîkbûn û rûniştinê di gelek du de û bi şêwazekî diyalogê Bo hindê bigehine ewan biryarêt ku pêdivî derbarey evan rewşa henê bête wergirtin, dîtina min girîngiyeka geleka mezin ya Zor can e. Diktor vê gavê dengû yan em bêjîn ti bil hemî bo wê çendê çin ku projeyê destûrê Herêma Kurdistanê vegerîte ve perlemanî bête di nava hola perlemanî de gengeşe li ser bête kirin, rastvekirin hebîtin, cenabê te çawa dibînî çenda fere ku ev proje destûre vegerîte ve perlemanî bo wê yekê gengeşe li ser bête kirin yan em bêjîn çend xalên vî destûrî pêdivî ne ku bêne rastvekirin hemî pêdivî ye bête rastvekirin hindek gelekit fer in ku bêne rastvekirin çawa ye? Ev xwe bi rastî her kesekê ku pêdaçûn li ser evî distûrî kirbîtin û hîrî çûbîte di nav naveroka evî distûrî de we bi taybetî jî yanî em şê dibêjîn di felsefa distûrî gehiştbît û di felsefa distûrê Herêma Kurdistanê gehiştbît we bi taybetî jî ew babetê ku gelekê giring û yêt ku pitir behs li ser tête kirin bo rastvekirina wa eger dirustî Ew deqnivîsê distûrî yan bijîn madê distûrî yê girêdayî bi ewan babeta ve dirustî çûbine bi nav de û dirustî çûbine bi nav felsefa distûrê Herêma Kurdistanê de û bi şêweyekê mantiqî, bi şêweyekê babetiyane, bi şêweyekê em şên bêjin yê epistemolojî ez bawer im ev distûrê henê distûrê efû projê distûrê Herêma Kurdistanê hind pêdivî bi rastvekirina naket. Renge pêdivî Bi dubarekirin ya şêwazê hindek deqnivîsa yan bijîn siyaxa hindek deqnivîsa renge pêdivî pindê vêtin çav çavxişandinek pêda kirin yan îada siyaxa we bête kirin îhtîmal e evanê hebîtin yan renge xîlaf li ser hindek madê taybetî hebîtin renge em di nav gengeşa xwe de behs li ser bikeyn renge ew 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 madde bêne razvekirin eger ne Ez bawer im distûrekî gelekî rêkûpêk e we babetê wî gelekî bi rêkûpêkî yê hatîne rêkxistin. We renge jî hindek cara ev bêjin teesiba hizbî yan jî dîtinit hizbatî re tu berê xwe bide projê distûrê Herêma Kurdistanê yan her babetekî dîtir kê renge ew bibîte sebebê hindê wate ev çarçovê fikrî yê hizbî Tu berê xwe bideye babetekê wekû projeyê distûrê Herêma Kurdistanê renge bîye sebebê hindê ev Tadxîma îlamî di evî warî de hat bîtekirin. Eger ne ez bawer im distûrê projê distûrê Herêma Kurdistanê gelekî bi rêkûpêkî hatiye danan û aliyatê karkirinê bi taybetî jî yê di girêdayê bi desthilatdariya siyasî ve gelekî bi şêweyeke rêkûpêk wekû ew sistemê behs lê tête kirin ku sistemê perlemanî yê Herêma Kurdistanê li gorayê evî projey gelekî bi rêkûpêkî hatiye dariştin. Zor can. Baş e doktor. Em dibêjîn wextê çîtin û xelk pêş dikevîtin û û hevroke serdemê pêşkeftin û teknolojiya û heta dîmayê. Di wextekê de ev destûre hatiye danan belkû wî wextî ev pêşkeftina vê gavê nebûye. Vê gavê hizb, layenên siyasî gelek behsê wê çendî dikin ku vegerîteve û cenabê te dibêjîtin her êkê çarçovekê hizbî de seht ketê. Heger hato vegeriyave parlemanî tu bêjî her êk Gorey dilê xwe, gorey hizba xwe, gorey berjewendiyên em bêjîn layenê xwe yê siyasî rabîtine bi danana fikrekê ku di nava vî destûrî de bête em bêjîn cêbicêkirin û heker hat û wisa jî bîtin, min vêt wekî hizba min bît, cenabê te vêt wekî hizba te bît, yê dî vêt wekî hizba wî bît, dê eve di berjewendiya kê de bîtin vî dest vî haletî. Û heker wisa jî bû di heman dem de bibûre min dirêj kir. Ev e dê tu bînî gehne çareseriyekê, tu bînî ev e ku gehne xalekê ku em dîmayê bêjîn ew destûrê berê me gorî, me ev e tiştekê dî îna di gorepanê de. Ev xwe cihê daxê ye ku ev heta vê gavê me ev faraxa destûrî di Herêma Kurdistanê de ye hey û heta vê gavê jî Herêma Kurdistanê projeyê wê nehatiye. Bi dîmahêkînan yan bijîn nehatiye pesendkirin ku bikevîte di warê referandûmê de û dengdana gelî li ser bête kirin. Ev hanî jî îhtîmal e wekî min gotî bo xîlafatê di siyasî û ehzabê di siyasî dizivirîte ve we renge wekî min gotî jî ew çarçovê xwe yê hizrî de yê hizbî de seht kenê. Ev xwe distûr bo ehzaba nayête danan. Distûr bo miletî tête danan. Ber hindê jî pêdivî ye distûr rengvedana ketwarê miletî biketin, ketwarê wî çarçovê siyasî biketin yê bo tête danan, evroke ev distûrê hinê bo Herêma Kurdistanê tête danan. Ne bo partî tête danan, ne bo Yeketî Niştîmanî tête danan, ne bo Goran tête danan, ne bo hîç hizbeka dî tête danan. Ev distûre bo Herêma Kurdistanê ye. Bo xelkê Herêma Kurdistanê. Bes ew jî her Herêma Kurdistanê ne û ev ehzab e û ev em bêjîn layenên siyasî xwe em bêjîn kesek li cihekê dî nehatiye. Rast e. Bes ew xelk wextê di nêrîna xwe ya hizbî de seht ketê dîdina wî ya hizbî ye. Diviya di nêrîna Herêma Kurdistanê de û gelê Kurdistanê de temaşey projê distûrê Herêma Kurdistanê bike. Heger wekî me gotî diktor bi nêrîna hizbawî bîtin Eve dê hête rastvekirin û di heman dem de tu nabînî heger herêkî ji me nêrîna hizba xwe bivêtin di vî destûrî de bi çespînîtin, eve dê gîrobûneka mezintir hebîtin û zerarmendê serekî û destpêkê wî here dawiyê jî her xelkê em bêjîn sivîl bîtin. Goman tê de nîne, yanî weke xîlafatê siyasî berdewam bin li ser projeyê destûrê Herêma Kurdistanê û gîrobûna wê ekîd dê ziyana miletî de bi dîmayekê din. Belê. Doktor, gelekê em bêjîn eva sal çûn û Herêma Kurdistanê em bêjîn xwedanê hikûmetekê ye. Baş e. Sîstemê siyasî yê Herêma Kurdistanê cenabê te çawa dibînî? Erê sîstemekê serokatiyê ye, sîstemekê parlemaniyê ye. Xelk heta vê gavê tênegihiştiye ka ev e çi sîstem e. Heker her du kit gelêk bin Sîstemê serokatî bît, parlemanî bît dê çawa bîtin? Heker her duk jî hevdijî êk bin em bêjîn serokatî bîtin, tu bêjî parleman bibîte hevdij, parlemanî bît, serokatî bibîte hevdij, boçî heta vê gavê ev balansa nehatiye kirin? Boçî heta vê gavê bi diristahî bo xelkekê nehatiye diyarkirin ka sîstemê birêvebirinê yê Herêma Kurdistanê sîstemê siyasî çi sîstemek e ku em bêjîn kar û projên vê herêmê pê birêve biçin? Merema te li goreyî projê destûrê Herêma Kurdistanê. Belê, belê. Eger em bên sehkeynê bo hindê ku em projê destûrê Herêma Kurdistanê aye sistemê siyasî ser çi corekî rêk xistiye. Belê. Tabiî madê êkê destûrê projê destûrê Herêma Kurdistanê de Amaje pê çendê hatiye kirin ku Herêma Kurdistanê weko beşek ji Iraqa Federal yan herêmek ji Iraqa Federal sistemê wê yê siyasî, parlemanî, cumhurî ye. Wate sistemê siyasî yê Herêma Kurdistanê sistemekê parlemanî ye. Zêdebarî vê çendê renge hindek wisa tesewir dikin merc nîne ku di madeyekê destûrî de yan deqnivîsekê destûrî de amaje pê çendê hat bîte kirin. Aye ku Sistemê siyasî bi evî rengî ye. Ji ber vê çendê weko diyar pêdivî em du xalê serekî berçav wergirîn. Ya yekê eve ye ku bo xelkî hemiyê diyar bibîte ve ku me sê corê sistemê siyasiyê hey. Me corê parlemaniyê hey, me corê serokatiyê hey, me corê têkelê hey. Bo hindê em bizanîn Ka sistemê siyasiyê Herêma Kurdistanê li gorey projê distûrê Herêma Kurdistanê çi sistemek e? Pêdivî ye ku xala duwê ye em binema yan bijîn ruknêt sistemê perlemanî bizanîn û birawirdkirinekê li gel wa deqnivîsiya bikin yê projê distûrê Herêma Kurdistanê ew ê di girêdayî destnîşankirina Corê sistemê siyasî li Herêma Kurdistanê. Sistemê perlemanî di her welatekî de sê binemayê serekiyê heye. Belê. Êk, pêdiviya perlemanekê hilbijartî me hebîtin, şilayê gelî ve. Gelî ve. Du, pêdiviya dulayeniya desthilatdariya cêbecêkirinê hebîtin, wate serokê herêmê zayden civata wezîran. Sê lêkcudakirineka nerm. Lêkcudakirineka nerm di navbeyna her sê desthilatdariya de. Desthilatdariya yasadananê, parleman wate, desthilatdariya cêbecêkirinê û desthilatdariya dadweriyê. Evca em bên sehkêne projê distûrê Herêma Kurdistanê ka ev hersê xale tê de hene an ne? Ev hersê rukne tê de hene an ne? Di projê distûrê Herêma Kurdistanê de ege em bên sehkênê derbarey perlemanê yê ku bête hilbijartin ji layê gelî ve, di maddê siyê de tekîdê hindê diketin ku gel jêderê desthilatdariyê û rewatiya Desthilatê ye. Di maddê yekê de tekîdê li hindê diketin ku sistemê siyasî yê Herêma Kurdistanê sistemekê perlemanî ye. Di maddê şêsta de ez ke ez ê muteekid bim îhtîmala maddê 61ê bîtin, tekîdê li hindê diketin ku perlemanê Kurdistanê dê ji layê xelkî ve ête hilbijartin. Wate Ev e ruknê êkê me yê hey. Ruknê duê em bên sehkeynê di madê 59ê de ji projê distûrê Herêma Kurdistanê tekîdê li hindê diketin ku desthilatdariya cêbecêkirinê di Herêma Kurdistanê de du desthilata pêk têt. Desthilata Serokê Herêmê we desthilata Civata Wezîran. Ruknê siyê Ku pêdivî ye ji cudakirina desthilatdariya yê di giştî di Herêma Kurdistanê de li ser binemayekê nerm bin, bijîne el-fasl el-merin beyne sultat. Ev e mebde el-fasl beyne sultat me yê hey nîzamê siyasî de. Ev fasla henê yan ji cudakirina henê vêtin ya merm bît ya nerm bîtin. Wate hem karê yasadananê yê hevpişk bît navbeyna desthilatdariya yasadananê perlemanî û desthilatdariya cêbecêkirinê de. Hem jî karê desthilatdariya cêbecêkirinê jî dîsanekê muşterek bît navbeyna her du desthilatdariya de. Ey em bên sehkêne projê distûrê Herêma Kurdistanê nisbet karê yasadananê. Projê yasaya dişlayê hikûmetê yête berhevkirin û dê yête rewanekirin bo perlemanê. Perleman dê merhela duwê dest pê ket, qonaxa duwê bijnê senil qewanîn dê gengeşe ketin û dê dengdan li ser ket. Careka dîtirkê piştî dengdan li ser tête kirin dê yête rewanekirin bo serokatiya herêmê. Bo hindê merhela siyê dest pê diket bijnê nefadil qewanîn an nefadil qanûn. Ev e Serokê Herêmê mafê hindê hey ew ê projey pesend ket yan jî bi zivirîn te ve bo perlemanî û piştî tê te pesendkirin dê bi emrekî pê derêxîtin bo hindê ku desthilatdariya cêbecêkirinê cêbecê ket wê yasayê. Wate itwarê yasa dananê ev Saloxeteyê hey yê karê hatiye dabeşkirin navbeyna her duka de. Ev e hostayê hey. Belê. Nisbet desthilatdariya cêbecêkirinê jî dîsanekê sehkeynê hikûmet di nîzamê serokayetî de ji layê serokî ve tête danan. Nîzamê perlemanî de hikûmet ji layê Ku exlebiya perlemanî ve ew dê bi xwe serokekî destnîşan ketin bo serokê desthilatdariya cêbecêkirinê Civata Wezîran. Ew serok dê wezareta xwe pêk înîtin û bi muwafiqeta serokê herêmê dê pêşkêş kete bi perlemanî bo hindê perleman dana baweriyê bo biketin. Wate heke perlemanî bawerî neda filan wezîrî filan wezaretê bi şêweyekê giştî yan wezîrekê muheded nakevîte di warê praktîkî de. Yê raperandinê de. Wate ev e em şên bêjîn karê damezrandina hikûmetê jî yê desthilatdariya cêbecêkirinê yê hevpişke navbeyna her du desthilatdariya. Zêdebarî vê çendê pesendkirina budcê proje ji layê hikûmetê ve tête kirin bes pesenda wê lazim e ji layê perlemanî ve bîtin. Wergirtina qerzê biyanî bi nefsî haletî we çendîn babetê dîtirkê ku karê Hikûmetê ne, muhtacî hindê ne muwafiqa perlemanî bête kirin. Qesda min li vê emeliyê xirekê çi ye? Ev e ku prensîpê jêkcudakirina desthilatdariya bi şêweyekê nerm, fasl el mern, yê hey di nav projê distûrê Herêma Kurdistanê de. Wate bi kurtî em şên bêjîn her sê ruknêt her sê ruknêt Sistemê perlemanî di projê distûrê Herêma Kurdistanê de ye tey. Wate sistemê siyasî li gorey projê distûrê Herêma Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê sistemekê perlemanî ye. Bo çiko rukn ew tişt e yê xeyrî wî li ser tê te avakirin. We girêdaye mahiyeta wî ve. Zor can. Eva dîtir ke ev babetê dî têne behskirin mesela mercan e, şirot in. Şert tiştê li ser tête avakirin bes beşek nîne ji mahiyeta wî. Wate hindek şirota tu feqet key mana wê nîne ew tiştî tu wî ew tişt te nîne. Bes rukn wextê hebin ew tiştê hey. Wextê rukn nebûn ew tişt nîne. Îden madem ruknê sistemê perlemanî me hene li gorey projey Sistemê siyasî yê Herêma Kurdistanê sistemeke perlemanî ye. Zor can. Doktor me peywendiyê te em dê vegerîne ve ser gengeşa xwe lê me peywendiyê te Kak Welîd e digel me. Belê bira. Êvar baş Kak Welîd. Êvar baş, baş te. Sebaret bername ve bi xêr hatina mamostayê dikim. Zor zor spas bi cenabê te. Sebaret tadîlatê destûrî. Em xwe wek Her kesek behsî silkê xwe dikit. Em xwe wek pêşmerge daxwaz dikin dustor bête guhorîn, tadîlat bêne kirin. Çunke mamosta li ber dustorî em xwe dibînin mexdûr di vî dustorî de çu nehatiye kirin bo silkê pêşmergeyê. Bo nimûne mîsalek bo te. Berî çendeke mamosta wezîrê kiştukalî bernamekî dabî. Her pisyareka jê dihate kirin. Dabiştê eve şolê hikmetê ye. Erê ma hikmet kî ye ne her ew wezîr e. Zor can. Zor zor spas bi te kak Welîd her eve bû cenabê te. Eve bû û em ez çêm pisyarekê jî arasteyê mamostayê bikim. Kerem ke. Belê. Mamosta bi xêr hatina te dikim. Zor spas bijît. Nisbet tedîlatê destûrî mamosta heger hat û tedîleka destûrî hebe careke jî me rêz bo hemî perlamantara heye belê em dixwazin ew destûr bi rêya şebê bête tedîl kirin. Rast e perlamantar nînerê vî miletî ne bes pa ta radeyekî ez dişêm bêjim Destûr bête berçavkirin wazeh bit bo vî xelkî çimkî em xwe dibînin mexdûrê di vî destûrî de. Zor can. Zor zor spas bo canê te. Spas bo bernamê te. Zor zor spas. Mamosta çawa dê destûr bo xelkî hemiyê hête em bêjîn gengeşe kirin erê vê ragihandin hebîtin heta xal bi xal em bêjîn 100 û hinde berga çend em bêjîn 100 berga xireka xal xal bo xelkî diyar key em bêjîn ev destûre bibîte pertûk nav xelkî de bête belavkirin xelk muwafiqê serket yanî ku xelkê lê razî bît vê te em çi bikeyn? Belê. Li destpêkê çavê wî pêşmergeyê maçî dike. Mo hemî pêşmergê di Kurdistanê ku ev rûke bergiriyê ji axa Kurdistanê dikin û destkeftê di Herêma Kurdistanê dikin û bi tekîd yanî ew babetê hatiye behskirin ku mesela pêşmergey û xizmeta pêşmergey destûrî gelekî başî behsê hêza pêşmergey û hêza bijin leşkerê Kurdistanê ya kirî û ew babetê dîtir kê wekû imtiyazat û mafê wa eve pêdiviye li yasa wezareta pêşmergey bêne behskirin. Nisbet eva dîtir kê ku destûr pêdiviye ji layê xelkî ve bête razvekirin yan pêdiviye xelk yê li ser agehdar bîtin. Eva henê li hemî welata Li çi welatê pêşkeftî bin yan ne, li hemî welatekî hindek qonaxê heyn destûr tê de derbas bît, projê destûrî tê de derbas bîtin. Qonaxa yekê qonaxa berhevkirina projê destûrî destûrî ye. Di evê qonaxê de eger sistem yê demokratî bîtin û ez dê behsê sistemê demokratîk em ji ber wextî lijneyek dê ête damezrandin bijnê es-sulta et-tesîsîye lid-destûr. Wate desthilatdariya damezrandina destûrî, çêkirina destûrî. Ev desthilatdariya henê hinde cara ji layê xelkî ve tête hilbijartin, hindek cara jî ji layê xelkî ve, ji layê perlemanî ve wekû nivînerêt xelkî. Kî saxlemtir e? Her duka silbiyat û îcabiyatê di xwe yê heye. Eva ji xelkî ve tête hilbijartin renge di meselê di wextî de we renge xelkek jî biçîte di nav de xaseten welatê yanî vê deverê bijîn renge xelkek biçîte di nav wê lijnê de çi ji destûrî nizanîtin. Çiku şêwazê dengdanê îhtîmale gele car li van welatê tenê ne li ser esasê bisporiyê û kefaê û şarazayê tête dan. Hinde car renge ber hindek babetê dîtir ke dengê şêwe bi şêweyekê dîtir ke tête dan. Eva di perlemanî de Girîngiya wê ev e ku ew kesê têne destnîşankirin pitir ew kesê bispor in, ew kesê şarazan e. Ya duê jî bi hikmê hindê ku perleman ji her nivînerê xelkî ye, ji wê bihayê demokrasiyetê na kêm ketin. Piştî ev lijne tête danan, ev lijne dê rabîte berhevkirina projey. Wextê proje hate berhevkirin, piştî hingê dê di perlemanî de qonaxa duê ête misadeqekirin. Piştî ji perlemanê tête misadeqekirin, projeyê distûrî Herêma projeyê distûrî wekû projeyê distûrî Herêma Kurdistanê dê ête qonaxa siyê ku qonaxa referandomê ye ji layê xelkî ve. Wate pêdivîye gel dengî li ser projeyê distûrî bidetin. Eger dengdana xelkî jî bi serkeftî bû, belê bû li derbarey projeyê distûrî, taze dê ji merhela projî derbas bî dê bîte distûr. Heta vê gavê jî ev em dijnê razvekirina distûrî, razvekirina distûrî nîne. Çikû hêşta me distûr nîne, projê distûrî ye. Belê. Zor can e. Mamosta em dihîne ser babetê ku evrûk hebûye dengû di nava ragihandinê de ew jî dirêjkirin yan em bijîn çar salê dî wîlayeta Serokê Herêma Kurdistanê. Projeyê destûrî ew ê ku hêşta proje nebûye destûrekê resmî. Ew proje Destûrî çend rêkê didetin ku serokê herêmê çi wîlayeta wî bête zêdekirin bo du salê dî yan jî em bijîn bo çar salê dî bibîte ve serokekê resmî yê vê herêma Kurdistanê. Ev xwe nisbet projeyê destûrê herêma Kurdistanê carê hêşta kar pê nehatiye kirin û nebûye destûr. Îden bo babetê dirêjkirina Yanî tu dibêjî kar pê nehête kirin jî dirist e. Ne kar ne ku li pê Bes her proje ye yanî em bêjîn hêşta nekeftiye di qonaxê cêbicêkirinê de. Aha nebûye yasayeka destûrî ku em şên piştbestinê li ser bikeyn cêbecêkirina karê di xwe de yê deselatê de. Ez vêrê cenabê te biberim bes deqekê. Baş e. Boçî ev hinde sal e nebûye yasayeka resmî? Eger çi ne? Erê Heta vê gavê layenên siyasî him bêjîm hevdijbûyîne ku bibîte yasayek ev distûrek me hebît, yasayek me hebîtin, hemî tişt li gorey wî distûrî bêne kirin yan jî heker hato bo yasa dê mesalihêt hindek layenên siyasî piştî hingî em bêjîn wext dihêt dê mesalihêt wa berze bin û eve ev distûre dê dijî wa rawestît. Boçî heta vê gavê nebûye yasa distûr? Ev xwe guman tê de nîne. Mesela boçî nebûye yasa ya diyar e. Di bangeşa hilbijartina û pisyarê çûyî de ez bêjim me me amaje pê çendê da ku xîlafatê siyasî hebûn. Ewan xîlafatê siyasî bûne egerê hindê ku projeyê distûra Herêma Kurdistanê nekevîte di warê referandomê de û nebîte yasa distûrî. Û ew layen ji min ve bo xelkê xirekî diyar in. Cihê ku yê sirinçrakêşanê eve ye Di ewê hewa hilbijartina de hindek layenê siyasî gelekî xurt yanî bijîn gelekî raşkawî gelekî kir bo babetekê ragihandinê her roj te ragihandinê de dît ku pêdiviya distûrê herêma projeyê distûrê herêma Kurdistanê bête zivirandin bo perlemanî. Pêdiviya razvekirin ser bê dekirin. Cihê pisyarê eve ye bo we layenê siyasî jî bi rastî. Boçî şîngî were ewa xwe bêdeng kiriye? Tu behsî. Boçî kar ser nake? Belê. Mamosta, ew layenên siyasî ew ên ku wextî de behs dikir em bêjîn li kabîna çûyî ya hikûmetê Herêma Kurdistanê û ya dîv de jî ya çûyî layenê opozisyonê gelek behsê wê çendê dikir ku ya fere û divêt projeyê destûrî vegerîte ve parlemanî, behs û bas li ser bête kirin, gorankarî li ser bêne kirin. Di demekê de ku ev opozisyone pişikdar bû di hikûmetekê de, hikûmeteka binkefira wan durist bû, eger çiyek ku bêdengiyek çêbû, boçî bêdeng bûn ku êdî her behsê projeyê destûrî nehête kirin, heger bête kirin jî bi xavî bête kirin. Boçî? Ez bêjim hîn şên evê pisyarê arasteyê wala ye nêt siyasî bike. Tu wekû pisporek, tu wekû em bêjîn yasanasek, tu wekû mamostayekê zankoyê. Ez wekû pisporek yan wekû mamostayê zankoyê bi dîtina min carê evî projeyê hind kêmasiyê bi wî rengî tê de nebûn ewê wa behs dikir. Yanî min pisyarê çûyî jî de behs kir hindek madde îhtîmal e pêwîstî bi siyaxê bin, îada siyaxa wa bête kirin. Hindek madde îhtîmal e pêwîstî pindê bi demiç bête kirin. Mamosta heker her siyaxe bît madem em bijîn kar pê bête kirin ma siyaxe mişkîle nîne yanî ber hindê nakevîte. Ne ne kêşe ye boçî mişkîle ye çiko hindek madde distûrî hindek deqnivîsê distûrî siyaxa wê mana wê ye bedil kirî hindek xeletiyê di matbeiyê tê de hindek erda tenaqiza di navbeyna şêwazê dengdanê de di madeyekî de mesela ya gotî exlebiya besît e di madeyekî de ya gotî du ser sê. Wextê ev distûre dikevîte warê cêbecêkirinê de, tu dê piştbestinê ser kîş made ji wekey. Vê ya gotî Perlemanê Kurdistanê tişêt evî babetî zorîneya rehayî exlebiya mutlaq derbas ketin. Di projeyekê dî de, efû di madeyekê dî de amaje pê çendê yê dayê ku heman babet pêdivî ye du ser sêya dengde dengê di perlemanê hebî tu derbas key. Ev haletê dixwisa yanî pêdivî ye bêne rastvekirin û hindek made jî îhtîmala feqeratê tu wa tikrara tê de hey û tikrar neya mihebede di nav yasayê de bi şêweyekê giştî û di nav yasa distûrî de bi şêweyekê taybetî, pêdivî ye ew tikrar jî bête ladan, wate demic di navbeyna wan mada de bête kirin. Eva dî Tirkiyê wekî min gotî ew babetê wisa nînin ku tu hind îlhahê lê bikê bêne rastvekirin. Ev e mewzueke we îhtîmal e êk ji babetê dî Tirkiyê jî yê xaseten yê di va çend bêjin vê salê de îhtîmal ev kawdanê a giştî bin evê ku Herêma Kurdistanê tê de derbas bûy, dever tê de derbas bûy, hatina evê bêjin hêza bi navê DAIŞ bo deverê û bi taybetî kartêkirina wê li ser Herêma Kurdistanê, têkçûna peywendiyê di navbeyna Herêma Kurdistanê û navbeyna hikûmeta Îttîhadî, ev e mecmueka babetan e yanî îhtîmala herêkê bi rengekî bi rengekî dîtir kê kartêkirina xwe li ser gîrokirina distûrî kirbîtin. Bes dîsanekê digel hindê jî de geleka giring e feraxeka distûrî hebît di Herêma Kurdistanê de ku ev feraxa pêdivî ye bête pirkirin. Zor can. Ez dê her hême bi ser pisyara xwe çunku babet em bijîn ev rûkeyê germ û gur e. Me gotî heker hato Serokê herêmê xwe hilbijêrî de ve yan em bijîn wîlayeta wî bête zêdekirin, çend projeyê destûrî piştevan e ku ev tişte belê bête çespandin. Eger projê destûrê Herêma Kurdistanê hate pesendkirin ji layê gelî ve di referandûmê de û bo destûr di warê praktîkî de hate cêbecêkirin, di wî serdemî de Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê jî mafê hindê hey xwe kandîd ketin weko her kesekî dî Tirkê maf hey xwe kandîd ketin gorey distûrî. Bes mercekî wekî me gotî pêdivî ye projê distûrê Herêma Kurdistanê di referandûmê de derbas bibît, bibîte distûr. Di vî demî de em bêjîn demekê kêmê may ku wîlayeta Cenabê Serokê Herêmê bi dîmahîk bête. Di vî demî de tu bêjî ev projeyê destûrî bikevîte di referandûmê de û dengdan ser bête kirin û paşê em bêjîn dengdan li ser wê çendê bête kirin ka Serokê Herêmê dê xwe kandîd ket eva wî ya xwe kandîd naket eve tu nabînî eve dem çû yanî wextê çît wext wekî hewayî wekî avê yê çît em ne gîro bûyne vê çendê boçî em gîro bûn. Li gorey dîtina me pêdivî ye em hîç girêdaneke navbeyna Kandîdkirin û nekandîdkirina cenabê Serokê Hikûm Serokê Herêma Kurdistanê de û distûrê Herêma Kurdistanê de negirêde. Du babetê cêk cuda ne. Projê distûrê Herêma Kurdistanê yê muhim e bo Herêma Kurdistanê bo rêkxistina desthilatdariya Herêma Kurdistanê. Girîng e bo diyarkirina felsefa siyasiya Herêma Kurdistanê, giring e bo destnîşankirina armancê siyasiyê Herêma Kurdistanê, giring e bo hindê ku ev distore bibîte çarçoveyekê giştî bo siyaseta giştiya Herêma Kurdistanê. Di vî barî de giring e ku layenên siyasî sazaneka niştîmanî li ser projê distûrê Herêma Kurdistanê bikin, Ew siyaxatê pêdivî bêne kirin û projeyê distûrê Herêma Kurdistanê bête pesendkirin. Ema eva dîtir kê ku em beyn girê deyn bi hilbijartina cenabê serokî ve dîtina min em yê hindek ewraqa têkil dikin, ev ewraqê tenê peywendî pêk venîne we zêdebarî vê çendê em yê ji bahayê Prosesa siyasî ya Herêma Kurdistanê û eqlaniyeta siyasî ya Herêma Kurdistanê û îdarekirina Herêma Kurdistanê em kêm dikeyn nebe. Zor can. Em wextê behsê projeyê distûrê Herêma Kurdistanê û distûrê Herêma Kurdistanê dikeyn, merema me pê eve ye em şêwazê hikûmraniyeka muessesatî li Kurdistanê peyda keyn. Em behsê hindê dikin ku projeyê distûrê Herêma Kurdistanê aliyên siyasî girêdet, Ku li cihê hindê Herêma Kurdistanê bibîte ya ehzabê siyasî, ehzabê siyasî bibine yê Herêma Kurdistanê. Zor can. Wate her parteka siyasî peyrewkirina siyaseta xwe biketin li ber ronahiya deqnivîs û felsefa distûrê Herêma Kurdistanê. Ne her parteka siyasî projê xwe yê siyasî bikete projê Herêma Kurdistanê. Di wî serdemî de wextê me distûr pesend kir, felsefa distûrê Herêma Kurdistanê. Û siyaseta destûriya herê ya destûrê Herêma Kurdistanê di wî serdemî de dibîte projê siyasiyê partên siyasî. Wate partên siyasî dê bine milkê Herêma Kurdistanê, dê bine milkê destûrê Herêma Kurdistanê, ne Herêma Kurdistanê û destûrê Herêma Kurdistanê dê bîte milkê partên siyasî. Ev rûke berovajiyek jiya heye em bijîn di vê çendê de wekî cenabê te gotî Destûrê bû em milkê em bijîn. Hindek lana û herêk wekî xwe gorankariyê tê de diket, herêk wekî xwe dî mesalih û berjewendiyê dixwe. Her gava destûrê Herêma Kurdistanê hate pesendkirin, hemî ew ferax namînin. Hizb bûye milkê hikûmetê ev rûke ku cenabê te behs jê kir. Hizb nebûye milkê Herêma Kurdistanê, hizb nebûye milkê hikûmeta Herêma Kurdistanê, hizb nebûye hizba xelkê Kurdistanê çiko destûr nîne. Zor can. Her gava ew feraxa destûrî hate pirkirin, Ehzabê siyasî ew ê milkê distûrî û milkê Herêma Kurdistanê bin dê wicûda wa jî hebîte. Her gava hizbekê prensîpê distûrî la da, ew hizb dê gef li ser nemana wê hizbê hebîte. Zor can. Mamosta em dê kak Azadî wergirîn pisyar gelekê teyn lê de em kak Azadî wergirîn. Kak Azad êvar baş. Êvare baş kak Bilbil. Ser serê min zor spas fermo. Zor spas ez xweşiya berêzê te dikim û mêvanê te yê hêja jî. Memnûnê te yî ne heke piçek. Kak Bilbil ku mamostayê berêz amaje pê kir Dengê kak Azadî piçek bilind ke. Sûriyê bo hemî welatan wekî Jean Jacques Rousseau amaje pê kiriye ku eqdeke îctîmaî ye beyna hakim û mehkûm yanî ku xelk û deselatê vedigirin. Eger em berê xwe bideyne dîrokê min nevêt yanî wextê hevwelatiyan gelek peywendiyan werbigirin. Bes ew e ku berê xwe bideye dîroka Emrîka ku ew destûrê hatiye danan 1789 ve li demê George Washington heta niha gelek tedîlatek biçîk hatine danan. Girîngiya destûrê ew e ku new'en ma cimûdiyek hebit, ev e pisyara êkê ye bo mamostayê birêz ne ku bi her celsatekê parlemanê bête tedîlkirin. Destûr ew e ku cimûdî tê dabit. Ez nabînim li gel hindê daxuya min jî ew e ku rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê niha bixwazit destûreke new'e cimûdî bête danan. Du, raya min ew e her rewşa niha ya Herêma Kurdistanê jî Doktorê Berêz Amanc dizanit şareza ye ku li Herêma Kurdistanê girêdayê sîstema federalî Sewate ku mulzimî bi destûrê Iraqê ve li mada 110 eger em berê xwe bideyne selahiyet hikûmeta îtîhadî û hikûmetî eqalîma tine. Ji ber hindê niha Herêma Kurdistanê ji aliyê jeopolotîkî ve ya xwe coğrafiya siyasî ve sinûrî wî nehatiye destnîşankirin. Madda 140 e rast e waqe hikûm dike bêt rayek ji Bexda bête wergirtin ku erê gelo Sinûrê madda 140 heta kî be çûkî tu di wî wextî dişê deselata destûriya xwe heta wan sinûran cêbicê bikey. Têbîniya min ya siyê ew e ku ez gel hindê de me pêdiye huşyariyeka temam ji bal hevwelatiyan ve hebe çunkî destûr gelek dax ve ez jî li gel hindê danînim çi aliyên siyasî bikene muzayede ser destûr eve bo xelkî hatiye danan. Doktor jî dizanit ku eger em berê xwe bideyne bo wan destûrê Iraqê meselen ji dîbacî heta xatîmê bigire û çend fasla de behsê mafên siyasî diket, aborî diket, civakî diket, tanzîma cinsiyê diket yanî ev pirse nabitin ev ne bo peyreweka navxwe ye bo hizbekî tête danan ya xwe ne. Min destpêkê amaje pê kir ku destûrê Emrîka li Wilayetên Yekgirtî Emrîka Ji demê George Washington hatiye danan heta niha tedîlên biçûk. Bi dîtina min eger ew new'e cimûdî bi proje reşnivîsa Herêma Kurdistanê ku wextê bête canibê tenfîzî de neçê cimûdî werbigiret û neyête danan yaxud rapirsî li ser neyête kirin baştir e bi taybet jî girîngiya madê 140 zor spas. Zor zor spas bo cenabê te. Mamosta kak Azad em bêjîn çend pisyarekên dirêj ewê dîtketin heker cenabê te bersivek ser hebîtin. Spas bo kak Azadî bi rastî hindek babetê gelekî giring azirandin. Yek ji xwe derbarey mesela cimûdê. Belê. Ev xwe eger em bên sehkeynê peraniya distûra cimûda tê de heye. Cimûd ya girêdaye bi razvekirina distûrî. Wate wextê distûr tête razvekirin diviya hindek merc hebin ewan merca da derbas bibîtin. Êk ji wa ev e ku pêdivî ye meselen li perlemanî bête misadeqekirin ew projeyê razvekirina destûrî ya di wê dîsanekê pêdiviya referandûm li ser bête kirin we bi nisbet hindek mada jî eslen cimûdeka tama hey bi hîç rengekî nabît ew bêne razvekirin. Nisbet projeyê destûrî Herêma Kurdistanê ev xalê tenê tê de heyn. We ew cumûda tam jî ew jî geleka giring e ya tê de hey ku eve ye ew prensîpêt Herêma Kurdistanê li ser têta avakirin we bi taybetî jî prensîpêt demokrasî bi hîç rengekî ji renga nabît bêne razivekirin. Wate cumûda distûrê Herêma Kurdistanê de hey. Ema ege em bên sehkeyne deqnivîsê distûrî bi şêweyekî giştî ev xwe deqnivîsê distûrî çend mironet tê de hebît baştir e. Ji bilî hindek babetêt hesas nebin ku ew ê îhtîmala hindê hebîtin ku xîlafatêt siyasî li ser çêbin, ew xal pêdivîye baştir bêne ronkirin û diyarkirin di nav deqnivîsê distûrî de. Boçî? Bo hindê ew babetêt hesas, xîlafatê siyasî ser çênebin, pêdivîye ew deqnivîs yan ew rêsayê distûrî bi şêweyekê yê hişekî yê camid bêne rêkxistin û diyarî jî yanî stron û aşkera bin. Nisbet babetê dîtir ki bo ji pêdiviye mironet tê de hebît, bo hindê distûr gel pêşkeftina welatî biçît. Bo nimûne wekî cenabê Kak Azadî amaje pê çendê day distûrê bêjin yê Emrîka. Teqrîben Emrîka wekî serbixweya xwe wergirtî li 1776 ê ji Brîtanya. Destpêkê ser esasekê konfederalî hate damezrandin. Piştî hîngê li 1786 ê bo notê bo federaliyet û distûrê wê ji wî wextê heta vî serdemê ve nêzîkî 200 300 sala ser ve çûn. Heta nûke bes 14 razvekirin teqrîben yê li ser hatîne kirin. Wate el gel reya wî me ku distûr bo xelkî dê de danan, distûr bo xelkekî dê de danan, bo paşerojê ji ber hindê min amaje pê çendî jî da pêdiviye em razvekirin û danana distûrî bi hîç rengekî ji renga negirêden gel dirêjkirin û nedirêjkirina wîlayeta cenabê serokî. Xala dî ya ku Kak Azadî amaje pê dayî mesela sinorê Herêma Kurdistanê. Û girêdana digel em bijîn distûrê me digel distûrê Iraqê. Wextê ev proje hatiye danan di wextê xwe de madê 140 teqrîben ew deverê tenê hemî derveyî Herêma Kurdistanê bûn. Nuke cihê xweş haliyê ye ku êk ji destkeftê di gelekê di mezin yê pêşmergeyê tomar kirî ev roke ev deverê tenê hemî yê di bin kontrola Herêma Kurdistanê ve. Ev ca tenha di mîn telwîrê referandomek bête kirin yan neyête kirin bes weku waqi weku ketwar ev deverê tenê bi ser Herêma Kurdistanê ve Ber hindê jî bi dîtina min hîç kêşeyekê di wê çendê de nabîtin ku em Herêma Kurdistanê wekû qewareyekê cografî di projê distûrê Herêma Kurdistanê deyne diyarkirin. Bes ya giring eve ye li gorey dîtina min di maddê duwê de ji projê distûrê Herêma Kurdistanê amaje bi wê çendê ya day ku Herêma Kurdistanê ji rûyê cografî ve ji van parêzgeha û van navçê tenê pêk têt, navêt înayn. Li gorey dîtina min eve ya zêde ye. Pêdiviya nava neyînin. Hima bête diyarkirin weko proje Herêma Kurdistanê çarçovekê cografî ye bi vî rengî. Çunkî wextê tu nava tînî dê ye tehdîdkirin. Tu dê gelek car muhtacê razvekirinê bî. Bo nimûne duhî wextê ev proje hatiye danan me parêzgeha Helepçe nebû. Rast. Piştî hingê parêzgeha Helepçe hate tûcûde. Îden tu vê distûrê rast vekey. Ne şert e heyama xwedî hindekên dî jî zêde bi. Belê vêca ji ber hindê pêdiviya nav tê de neyêne diyarkirin. Xala dî ya ku cenabê we amaje pê daye mesela distûrê Iraqê. Distûrê Iraqê yê distûrekî giştî ye bo dewleta Iraqê bi şêweyekî giştî. Em jî wekû Herêma Kurdistanê beşekî ji Iraqê ew distûr bo Herêma Kurdistanê ye jî. Tiştê girîng di vê babetî de ev e pêdiviya deqnivîsê di projê distûrê Herêma Kurdistanê ku paşerojê bibîte distûr, tevdij nebin li gel distûrê Iraqê. Eger ne dervey wê me îlaqe bi wê çendê ve nîne ku madê 110 îxtîsasatê dihesilîne yan her madeyekê dîtir kê. Muhim girîng ev e deqnivîsê distûrê Herêma Kurdistanê ku projeya vê gavê ye gel paşerojê bibîte distûr, Hevdij nebin li gel distûrê Iraqê. Bo, çunku eger hevdij bûn, di wî serdemî de hikûmeta Îttîhadî dê tane li distûrê Herêma Kurdistanê de li dev Mehkema Îttîhadiya Iraqê û Mehkema Îttîhadiya Iraqê jî hîngê îhtîmale bibîte egerê wê çendê ku ew razvekirin li ser distûrî bên eger hevdijî tê de hebît bo hindê bêne razvekirin. Bes heseb ew xwandinê hatîne kirin û ew xwandinê me dîtîn proje distûrê Herêma Kurdistanê de amaje pê çendê mirov neşêt biket ku filan xal ya hevdije li gel distûrê Iraqê wate distûrekê guncaye li gel distûrê Iraqê. Dîsa li vêrê ez hez kem amajeyê bi nuqteka dî bidem ew jî geleka giring e. Di projeyê distûrê Herêma Kurdistanê de gelek erda behsê deqnivîsêt distûrê Iraqê kirî. Madê distûrê Iraqê wekû jimareyê tînayne xwarê. Dîsa eve jî ne ya tiştekê bijîn yê mihebed e. Çunku her razvekirina di wan mada de bête kirin, wan jimara bête kirin yê distûrê Iraqê pêdiviya paşînekê em distûrê herêmî jî rast vekein. Vija ji ber hindê hindî ev jimare tê de neyêne bikarînan. Xwe jê xilaskirine hebîtin zor car. Diktor, sazanên niştîmanî, layenên hizbî dê kombûnekê ken, em bêjîn dê biryarek tê de derkevîtin û em bêjîn bi destûrî vegirêdayiyan di nava parlemanî de dê bîte deng û dest bilindkirin dê hête kirin, dê muwafeqet li ser hindek tişta hête kirin. Ev e bêy ku bête nava şeqamî, bêy ku bête nava xelkî ku me berî vê gavê jî gotiya fere xelk dengdanê li ser ketin. Ev e çend bîte egerek ku kipkirin û bêdengkirina dengê cadê, xwarina yan em bêjîn pêşêlkirina mafê mirovî ku xelkî êdî bêjîn deng nebît. Min deng nebîtin ez dengê xwe bidem ser projeyasayekê tenê sazaneka niştîmanî ya ser hatiye kirin, Perlemanî rast e nînerê min e, bes ya fere ez jî bizanim, ya fere hawlatî bizanît ka çi di nava vî destûrî de heye, çi bo wî baş e, çi xirab e ku bijîn pitir giftûgû bête kirin. Tu nabînî ev sazanê niştîmanî, ev destbilindkirina di perlemanî de ser hindek projeyasayên destûrî, ev e kipkirin û bêdengkirina dengê xelkî ye. Merema me ji sazana niştîmanî ew nîne. Em me gotî destûr wextê tê de danan sê qonaxa de derbas bû. Belê. Qonaxa yekê Projê Destûrê Herêma Kurdistanê ya xilas bî, ew lijna tesîsî di wextê xwe de hatiye damezrandin, Projê Destûrê Herêma Kurdistanê dana. Qonaxa duwê jî xilas bûbû, hate pesendkirin ji layê perlemanî ve. Di wextê xwe de hate pesendkirin ji layê perlemanî ve ku tenha qonaxa siyê mabû ya referandûmê ku eve xelk dengî li ser bidetin. Ew bû ew xîlafatêt siyasî navbeyna partêt siyasiyêt Herêma Kurdistanê de bo egerê hindê Projê Destûrê Herêma Kurdistanê hate ragirtin û vê gavê behs li hindê tête kirin, hindek razvekirin li ser bêne kirin. Merema me eve ye ku ev sazana niştîmanî li ser wa razvekirina bête kirin. Piştî ev sazana niştîmanî li ser wa razvekirina tête kirin û ew siyaxa dûmakê ya Projê Destûrê Herêma Kurdistanê bi dûmahî ki têt, pêdivî ye qonaxa siyê dê dest pê ketin ku eve bête warê referandomê. Çunkî heta neyête di warê referandomê de û neyête pesendkirin ji layê xelkî ve, ev destûrê hen nakevîte di warê praktîkî de, nabîte destûr. Û eger derbas bête bi şiklê dî Tirkiyê û ez bawer nakem ku bi şiklê dî derbas bête mucered perleman dengî li ser bidet û bibîte destûr, li goreyê dîna min bi wî rengî derbas nabîtin, bes eger derbas bû dê ji bihayê demokrasiyeta destûrî kêm ketin. Û eva mirov dibînîtin. Çi di mîdya de çi di peyamê layenê siyasî de ev e qonaxa siyê vê bête cêbecêkirin ku referandûm li ser destûrê bête kirin. Mamosta tu nabînî hev em bijîn her ev nakokiyên hizbî yan em bijîn muzayedatên hizbî bûyne egerek ku dema behsê destûrî projeyasayên destûrî tête kirin bo perlemanî hindek layenên siyasî gelek bi hev dijyan em bijîn Jê tirsiyane ka lê hey ku ev projeyasa nehêne perlemanî, giftûgû ser neyêne kirin. Tu bêjî ev e, em bêjîn dê zarar bîtin bo wana, dê hindek tişt hêne bedilkirin ku ew tişte em bêjîn it paşerojê jî de kartêkirina xwe ya nerênî li ser wan layenê siyasî biketin. Boçî ev layenê siyasî dema behsê vegeriyana projeyasayê destûrî bo perlemanî te kirin, em bêjîn hevdijiyeka geleka mezin hember dikin. Tekîd li vê rê diviya mirov layena jêk cuda kete. Çunku hindek tişt bo şeqamê jî li goreyê dîtina min û bo xelkî wazih in. Mesela yek ji wan layena yê gelekî hêz palpiştiya destûrî û pesendkirina destûrî diketin Partî Demokratî Kurdistanê. Û gelekî bi ron û aşkerayî jî qonaxê çûyî jî de gelek hewldan kirin ku ev proje bikevîte di warê referandûmê de û piştî hingê bikevîte di warê praktîkê de. Zorîneya denga ye madem piştevan e ku em bêjîn bikevîte di warê referandûmê de û zorîneya denga em bêjîn wa di perlemanî de heye û Elaqatê to jî bawerê me gelek dixweşin ger hemî layenên siyasî boçî paneşiya careka dî vegerê te ber referandûmê de. Madem piştevan e. Diyar bû her xwe bangeşa hilbijartinê çûyî de Yeketî Niştîmanî Kurdistan û Goran her du wekû opozîsyon beramber projê destûrî Herêma Kurdistanê rawsanin. Tekîd heta di hewa xwe ya hilbijartina de her du layena tekîd li hindê kir ku pêdiviya projê destûrî Herêma Kurdistanê bi zivirî te ve. Û bo hindê ku xîlafatê siyasî qoltir lê neyên. Û bo hindê jî ku pitir ev destûrê henê wekî me gotî sazaneka niştîmanî li ser bête kirin di perlemanî de piştî hingê bête pêşkêşkirin bo rîfrandomê, tekîd Partî Demokratê Kurdistanê jî li ser gel wan layenê dîtir ke muttefiq bû ku kêşet wêrê de nîne ka rastvekirin çi war de bête kirin, tebîî ye bête kirin. Bije ji ber vê çendê jî yanî kêşet wêrê de nîne ku tu Projê Destûrê Herêma Kurdistanê di perlemanê de bideye dengdanê yan nedeye dengdanê? Ka di deng denga înît yan naînîtin? Pêdivî ye tewafiqeke siyasî ya layenên siyasî li ser Projê Destûrê Herêma Kurdistanê hebît bo hindê ev Projê Destûrê Herêma Kurdistanê di qonaxê dîmahîkê de wextê bîte destûr jî ku ev proje henê projeyek bîtin di warê praktîkî de reng vedetin. Baş e mamosta pisyar her ew e ku cenabê te gotî Partî Demokratî Kurdistan herdem piştevanê wê çendê ye ku projeyê destûrî vegerîte ve parlemanî. Pisyara min. Ne. Partî Demokratî Kurdistan piştevanê wêrê ye projeyê destûrê Herêma Kurdistanê biçîte rîfrandomê û dengdan li ser bête kirin. Bes bo hindê ku xîlafatê siyasî xîlafatê siyasî qebîl nakin. Min gote te du layenê siyasî min nav jî înan ku wan layena Hewa xwe ya hilbijartina da kiribû êk ji xalê xwe yê propaganda hilbijartina ku pêdiviya distûr bi zivrî te be. Ev rûke jî ew ê em bêjin ew layenê siyasî yên cenabê te behs jê kirî, layenê ku cenabê te her behs jê diket Partî Demokratî Kurdistan ew ê wî tometbar dikin. Kê tometbar dikin? Ew jî vê gavê dibêjin yanî belku partî bîte rêgir ku ev rûke diristayî ne vegerîte ve parlemanî. Berê xwe bide fêt em cewaziyê bikin ka aya me divê distûr bi zivirî te ve perlemanî an bi zivirî te ve bo nav xelkî û xelk dengdanê li ser ket û bibîte distûr. Bo nava xelkî. Me negotin navê perlemanî de dengdan ser bê kirin. Çunku di vî wextê hemiyê de yê çûy me gotî vêt xelkî maf hebî vêt xelk pişikdar bîtin gel hemî tiştî. Ê ew qonaxa siyê ye ku projeyê distûrî bibîte distûr. Partî Demokratî Kurdistan Çendîn cara û heta çendîn kombonê berfireh yê cemawerî de, yê semînarê cemawerî berfireh de, di mîdyaya de, di rojnama de tekîdê li hindê diket ku pêdiviye projeyê destûrê Herêma Kurdistanê biçîte warê qonaxa xwe ya siyê bibirîtiya referandomê û biçîte di warê praktîkî de bête kar pê bête kirin. Bes layenê opozisyonê razî nînin ev proje biçîte referandomê. Wate, Partî Demokratî Kurdistan li ser vî esasî ya muttefiqa li ser wa gel wa jî bo hindê ka çi rastvekirina pêdivî ye bête kirin, bila bête kirin û piştî hingê biçite referandomê bikevîte di warê praktîkî de. Zor can. Doktor dayê me berev dîmayekê ve çû, babet gelekî giring e. Heger cenabê te peyveka dîmayekê hebîtin ez te lê bê bar nakim tu jê kerem kî. Belê. Zor spas wela tiştê min divêt ez bêjim tenê eve ye ku miletê Kurd evê qonaxa geleka nazik û hestiyar ya tê de derbas bîtin peter ji her demekê dî Tirkiyê pêdivî Êkgirtinê ye, pêdivî rêkxistina navmaliya kurdî ye, pêdivî wê çendê ye berjewendê bilind yê netewayetî yê gelê Kurdistanê ne li ser astê Herêma Kurdistanê belku li ser astê Kurdistana mezin berçav wergirin, ev xîlafatê siyasî yê henokeyî û yê biçîk nemînin, hemî pêk ve palpiştê ê ku dibin ku evroke ewa pêwîst bo Herêma Kurdistanê bête kirin, bo hindê îstîqrareka baştir li Kurdistanê peyda bît, bo hindê em destkeftêt baştir di evan alûgoriyêt vê deverê û devera Rojhelata Naverast da dest vebînîn, bo hindê em karêt xwe û milefêt xwe yêt siyasî, yêt îqtîsadî, yêt bêjîn her babetekê dîtirkê da yê leşkerî çi li ser astê Îraqê çi li ser astê navçê bi şêweyekê giştî destkeftê baş bo vî miletî bi dest vebînîn û êk ji xalê gelekî giring eva projê destûrê Herêma Kurdistanê bi zîtirîn wext bête pesendkirin bo hindê wekî me gotî şêwazê muesesatî yê siyasetê bi Herêma Kurdistanê ve bête diyarkirin û zor spas. Zor zor spas bo cenabê te, dengê me digel dengê te û hîviya me hemiya bawerê me ew e ku rojek bêtin îtîfaq hebît, lêk nêzîkbûn hebîtin bo wê yekê ser esasê binemayet hizbî û nizanim çi xelkek jê bîte mizahî û destpêk û dîmahekê patka xelkî re bişkêt. Hîviya min ew e ew nemînît Kurdistan hemî jêr alayekê, Kurdistan dewletbûna xwe bi êkgirtina mala kurdî bi ragihînîtin. Doktor Îbrahîm Şerefanî zor zor spas bo cenabê te ku te bike mêvan bû gel me rûniştinet gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştêvî, vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.